Amerîka kar bi biryara rewşa awarteya niştîmanî derbarê Sûriyê nû dike û daxwaz ji rejîma Sûriyê û piştevanên wê kir ku şerê xwe li dijî miletê Sûriyê rawestîne. Goşka Spî di daxuyaniyekî de got ku tundûtîjiya ya rejîma Sûriyê li gel miletê Sûriyê ne tenê miletê Sûrî dixe di metirsiyê de, lêbelê dihêle ku necêgirî li seranserê deverê peyda bibe. Di daxuyaniya Goşka Spî de hat jî ku reftarên rejîmê û siyaseta wê û hewlên rejîmê ji bo bidestxistina çekên kîmawî, her wiha bikaranîna wê û piştevaniya rêxistinên terorîst wekû gefeke nenormal e li ser ewlehiya netewî û siyasî ya derve û aboriya wîlayetên yekgirtî. û ji ber vê yekê jî, Serokê Amerîka Joe Biden biryar da ku rewşa awarteya niştîmanî were ragihandin li gorî biryara 13338 ya derbarê siyaseta rejîma Sûriyê ku ev biryar di sala 2004 de hatiye ragihandin û dibe ku siza li ser kesayetan were ferzkirin her wiha hejmarek kelûpelên taybet bi dezgehên dewletê êdî derbasbûna wê qedexeye. Daxuyaniyê serbar kir ku wîlayetên yekgirtî binpêkirinên rejîma Sûriyê li dijî mafên mirovan şermezar dike, ku bi piştevaniya hevalbendên wê her yek ji Rûsya û Îran wan binpêkirinan dike. Wîlayetên yekgirtî di daxuyaniyê de daxwaz ji rejîma Sûriyê û hevalbendên wê kir ku şerê li dijî miletê Sûriyê rawestîne û agirbest li deverê were ragihandin da ku alîkariyên mirovî bikêje kesên pêwîst. Ev daxuyanî di demekî de tê ku rejîma Sûriyê ji beriya çend rojan dema li darxistina hilbijartinên serokatiyê destnîşan kir. Têde Encûmena Gel ya rejîmê ragihand ku 26 vê mehê hilbijartinên serokatiyê wê were li darxistin û 20 Gulanê ji bo welatiyên Sûriyê yên derve destnîşan kirin. Li biryara li darxistina hilbijartinan ji aliyê rejîma Sûriyê ve bo cihê nerazîbûnê di nava civaka navdewletî de welatên Zilhêz û netewên yekgirtî û gelê Sûriyê bixwe de ev biryar red kirin û daxwaza rawestandina van hilbijartinên nerawa kirin.